Ez bi rastiyê dizanim. Rastî ev e ku li ser vê rewşa min. Rewşa ku anûha ez têda me. Di nava min da şerek heye. Şerekî di navîna min û nefsa min da. Şerekî di navîna min û sûretê min da. Ez dibêjim qey min jî mîna Xwedê kiriye. Dibêjim qey min jî ji rastiya xwe sûretekî xwe çêkiriye û di nava xwe da bi cî kiriye. Dibêjim qey ev şer, şerê min û sûretê min e. Şerê min û sûretê nefsa hundirê min e. Hesenê me tê, gotinên gunehkar, rûpela 130 nehan.